nerme û nerme û nerme delalê nermê nermale. Hoy nerme û nerme û nerme ser zêrê ji gundê me heye. Hoy nerme û nerme û nerme delalê nermê nermale. Hoy nerme û nerme û nerme ser zêrê ji gundê me heye. Hoy nermoka diyarê delalê nermê nermale. Hoy nermoka diyarê ser zêrê ji gundê me heye. Yal serê şemla spêye delalê nermê nermale. Yal serê şemla spêye ser zêrê ji gundê me ye. قدم تو گل من یاری دلال نرمن المالن. قدم تو گل من یاری سر زرج گنده مین. نرمه جانا ولاتی دلال نرمن المالن. نرمه جانا ولاتی سر زرج گنده مین. Hoy nerme û nerme û nerme delalê nermê nermale. Hoy nerme û nerme û nerme ser zêrê ji gundê me ye. کار خو بخیر هاتی دلال نرمن المحالم. کار خو بخیر هاتی سر زرج گنده من. بو ویلاوی خلاتی دلال نرمن المحالم. بو ویلاوی خلاتی سر زرج گنده من. Hoy nerme û nerme û nerme delalê nermê nermale. Hoy nerme û nerme û nerme ser zêrê ji gundê me ye. Hoy nerme û nerme û nerme delalê nermê nermale. Hoy nerme û nerme. Careke din dem û çaxê we xweş be gelî guhdarvanên hêja û êgol me temaşe dike silav û rêzê me ji wer hene ji xwe îro bernama me bernamakî cuda ye em bi hunermendê menî ekîpa muzîkê ji bernamicê Xemla Hunerê îro roj mêvanê me ne ew jî ciwan in. Ka werin em bi hev re em wanan nas bikin kî ye çawa dest bi karê xwe dikin û çawa dest bi karê hunerê dikin. Em ê ji destpêkê dijî em serî de em bi xêrhatina we dikin ekîpa menî Sağ Xemla olun. Hunerê. Dîsa we bername xweş û geş kiriye. Me dixwest got vê carê em hunermend datînin. Me got ekîpa menî muzîkê jî ew jî heqê wana li ser me heye. Em hewl bidin em bernamakî taybetî ji bo wana. Dîsa em bi xêrhatina we dikin. Hûn ê yek bi yek xwe ji milet re bidin nasîn. Kî ne çawa dest bi kar xebatê xwe kirine û fêrî muzîkê bûnin û dixwazin jî çi bikin. Destpêkê xwe bidin nasîn. Navên Ferîd e, ez wek esfê gîtarê cihê xwe di komê digirim. Grûpa me yê muzîkê ê Xemla Hunerê. Belê. Û wekî du jî ji karê heleqtî dikim berberim yanî. Û ev e. Tamam. Ji xwe ez jî Mihemed Xelo me. Li li bajarê Libnanê ji dayik bûme û ji xwe li Amûdê dijîm. 2013 de min dest pê kiriye bi Ser sera ser çava Mihemed. Gelek spas mamoste. Ji xwe spasiya hemû hevalê xwe dikim. Ferîd, Mihemed, mamoste Danîş spasiya we dikim ku we ev derfet dayî me. Ser sera ser Gelek çava. spas ji we re. Navê Mihemed Nûr ji bajarê Amûdê. Sala 2018 min dest karê hunerî kirî heta niha. Belê. Cihê xwe di komê digirim wek Esfê Erbanî ji aliyê Îqaê de ji ev karê min. Spas. Gelekî spas. Dîsan bi xêrhatina we dikim. Cihê rêz û hurmetê yî, cihê spasiyê bi rastî keda we jî. Û bi rastî jî kêfa me tê dema ku ciwan wilo kar-xebatê hunerî berdewam dikin di hundirê şoreşa xwe de jî yan jî di nav civaka xwe de jî yan jî em bibêjin di milê ragihandinê em gelekî kêfxweş in û em serbilind in bi zarokê xwe û bi ciwanê xwe, bi kalê xwe, bi kesayetên ew kesên jinên berxwedêr ê ku dikeve xizmeta civakê ew hunermendana jî silav û rêzê me jî ji war hene. Ji xwe erkê me yî. Ka em ê ji cem te dest pê bikin Ferîd. Te di kîja salê te dest bi hunerê kirî? Yanî ez bawer im jî amûra te gîtar e. Rast. Û her kes jî zanin tenê ji milet were tenê hûn li amûra dixin. Ez bawer im ana wê tiştekî din jî guhdar bikin miletê me nî pîroz. Hem di warê deng de jî ekîpa me nî mozîkê hemî jî stranbêj in û hem jî li amûra dixin. Ka em hebkî tê nîqaşa xwe bi kesayeta xwe Ferîd. Di sala 2003 de ez fêrî amûra gîtarê bûm li ba Doktor Zaza li Merkeza Musîqa li Qamişlo. Belê. Me astek tenê xelas kir. Ew jî dev jê qeriya bû yanî dev jê qeriya çû safirî. Min jî dev jê qeriya. Wê çaxê wek eskerî hat pêşiya me em çûn eskeriyê me dev jê qeriya. Belê. Bi şeklekî miteqeta yanî me min gîtarê dixist. Carê min dev jê diqeriya carê ez lê vedigeriyam. Vê dawiyê 2016 de ez lê vegeriyam wilo ez bi riya YouTubeê min hebkî xwe xurt kir di Te çima gîtar hilbijart? Mînak. Gîtar di fetrakê di miyûla min xerbî bû. Te dî yanî mero xortek nû hatî bi timî û miyûla mero rast e. Belê. Wê çaxê gîtar wilo xerbî bû. Ji ber vê yekê ew rihê gîtarê jî ket dilê te de. Rast e. Rast e. Û te li aliyê esfa wê jî te pêşketin bi xwe re çêkir. Erê. Belê. Mihemed, rewşa te baş e? Wela baş e, temam. Tu ciwanek pîroz e ha. Gelek spas. Tu hebikî behsa xwe ji milet re bikî ya na? Belê. Ji xwe ez Mihemed Xelo me. Belê. Wek min got ez li bajarê Libnanê ji dayik bûme. Ez li Amûdê dijîm. Destpêka fêrbûna min li ser tembûrê ji xwe wek em bêjin xwezayî bû. Yanî kesî min neelimandî. Ji destpêkê de min li halê xwe raştiye. Te însiyatîfê xwe şixulandî? Rast, di sala 2013 de. Belê. Di malbatê de apanê min lê dixistin, lê didan li tembûrê. Îca em bînin li ser ser karê gunda, her yek û karê xwe dike, kes ji kesî re nevalayê. Zîraet, çûna çolê û filahet û ev karê wilo. Belê. Fe di vê halê de kes yanî kes ji kesî re vala tune bû ku ku yanî bi bîne asta telîmê. Belê. Diçûn diçûn karê xwe mij devê la wan re tiştê. Min ra tiştê û hêdî hêdî ev teqrîben neh sal yine bêtir be. Te xwendî meselê solfêc wana? Na na. Na na. Ebeden te nexwendî. Ji xwe di di van salê pêşî de sosyal medya gelek fêde li min kir. Gelkî fêde li min kir. Ji xwe gelek teqasîmê nû ji xwe em bînin ser solfêc Yanî di destpêka telîmê de me ez. Belê. Erê. Mihemed Nûr? Belê. Navê min Mihemed Nûr Hopan im. Aleta ya ez lê dixim îqa e. Mamosteyê min ê min fêrî ya erbanê kir ya dirbekê mamoste Hemze Şoyêx silavê min ji niha jê re ye. Silav û rêz jê re. Belê. Piştî min cihê xwe di navendê digirt, Navenda Çand û Huner ya bajarê Amûdê. Ew jî destpêkê di ciwana dest pê kir komê re. Belê. Çi min ketim Koma Agirî. Silavê min ji Ana te endam mamostê ji endamê Koma Agirî. Belê rast. Tamam. Ev kar û xebatê me ye. Berdewam in. Kar Berdewam. xebatê we jî ana te Be di rast. di aliyê ragihandinê em bibêjin min ê bernama xemla hunerê jî hûn cihê xwe digirin ji xwe cihê rêz û hurmetê. Ka wek ekîpa navê ekîpa min ji xwe me navê ekîpa xwe jî me lê kirî navê ekîpa me me kirî çi? Ferîd? Xemla hunerê. Ekîd xemla hunerê ye. Yanî bi ku milet jî nas bike ekîpa me bûyî ana nav navê xemla hunerê. Em bibêjin koma xemla hunerê hem jî di navendê xwe de jî hûn karibin bibêjin meselen mînak û wek ciwanên me ka min li stranê jî guhdar bikin û em ê vegerin ser kar xebatê wenî ê ê civakî jî û hem di milê navendê de jî. Wê kî ji we dest pê bikim? Mihemed? Tamam. Te çi hazir kirî Mihemed? Ji xwe me qetek me weha hazir kiriye û di dû de strana ji qurbana wan çawa bû. Her bijî. Ka wa milet jî li te temaşe dike. Telîka min ê dêşe ji êvara xwedê min ê ji belê lo bilûvay. De tu îrabî vê sibekî dermanekî ji telîka min ra çêkê ji xwêdaniya benê cotê zerme bike û ecelekî lê lê bira zûvay. De bila zendê min re benî bi belkiyê serê te ku barê de bira devê me evdalê ser hinar kêr û bay. De gelî gundiyan û cîrana tê gazin û loma hûn ê ji min nekin. Çikî dîrsima mirin de ciwan e çavreş e bejin zirav e li ber dilê min gelekî mehbûbay. Were Dêrsim, Dêrsim, Dêrsim ax derab Dêrsima min tu lê lê. Ez qurbana wan çava bim. Ji wan çavê te têr nabim. Ez qurbana wan çava bim. Ji wan çavê te têr nabim. Bi çavekî min jî biner wez xortekî ne xerab im. Bi çavekî min jî biner wez xortekî ne xerab im. Ez qurbana wan çav im. Delala dil bi serê te Pir dinalim ji derdê te Delala dil bi serê te Pir dinalim ji derdê te Şerbeta her du lêvên te Çi qava xwim jê têr nabim Şerbeta her du lêvên te Çi qava xwim jê têr nabim Ez qurbana wan çavan bim. Ez qurbana wan çavan bim. Ji wan çavên te têr nabim. Ez qurbana wan çava bim. Ji wan çavê te têr nabim. Bi çavekî min jî bine ez xortekî ne xerab im. Bi çavekî min jî bine ez xortekî ne xerab im. Ez qurbana wan çavan. Wey te her hebe Mihemed. Mihemed te ev deng ji ku danî? Wey gelek spas. Milet zanî got te tu zan bi sirê ya milet nizanîbû ne. Ana agahiyê milet jê çêbû got got heme jî stranbêj û hem jî ez bawerim til sê amûra jî dixe hem tembûr û ûd û gîtar ne her bijî ji te re. Gelek spas. Ka Ferîd te çi hazir kirî? Walla me Bernama xemla hunerê yî. Rast. Hûn jî hûn ji malê ne. Te çi hazir kir bi? Îro mêvan ji malê ne, îro mêvan tune, em mêvanê xwe ne. Milet dengê we guhdar bike. Tamam. Kerem bik Ferîd. Strana Xêro Ebbas, te dil da yekê xerîb. Kerem kir. Te dil dayekî xerîb mane cîranê te me Te dil dayekî xerîb mane cîranê te me Bi wan çavê te yî reş îşev mêvanê te me Bi wan çavê te yî reş îşev mêvanê te me. Tenê were zozana dest deyn ser nircana Tenê were zozana dest deyn ser nircana Dûr keve were sergir di nav gundem xuyana Dûr keve were sergir di nav gundem xuyana Te dil dayekî xerîb man cêvanê te me Te dil dayekî xerîb man cîranê te me. Wey te her hebî deng û hestê te sax be. Mihemed mê te bihêne strana te jî ez bawerim dirêzê de heye dora Mihemed jî ez bawerim hîn heye mijarê hunerê hîn pe ka em nîqaşa hebkî yanî hûn wek ciwanê vê civakê ana helbetê hûn xizmetkar in hunera xwe têxin xizmetkarê civaka xwe yek ji wa xizmete ew ana di aliyê bi bernama xemla hunerê helbetê her kes li we guhdar jî dike û temaşe dike mijarê çandê de hûn wek ciwan fikirê we li ser çandê çi ye? Wan we dest hunerê kirine we xeta hunerê hilbijart di jiyana xwe de. Hewldanê we Ferî tu dixwaze hûn pirs ji we hers ya rê hûn dixwazin fikirê we kerem bik Mihemed. Çand ji bo çandê em soz didin ji xwe ev jî karê me ye em wek Grûpa Xemla Hunerê em soz didin ku em xizmeta civaka xwe bikin bi riya bi riya hunera xwe. Ji ber ku huner bi bi hunerê em êşa xwe ji milet re dibêjin, em kêfa xwe ji milet re dibêjin. Huner tişkî pîroz e. Ez dibînim her kesî ku heta roja îro veşartî bi dernakeve hîn ew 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 eqliya kevin heye ku nahêlin zarokê xwe derkevin derkevin bistrên derkevin hunerê hunerê yanî bidin bidin daxuyanîkirin bidin nasîn ji civakê re ji xwe em ez daw dikim li wan ku ku êdî bes yanî ji vî tiştî re derkevin û ew ji hunera xwe bi serî bikin. Ferîd? Helbet yanî bandora hunerê li civakê heyî bandora gelkî mezin e. Huner çiqas zelal û paqij be wê civak jî hev qese mejiyê paqij be yani mejiyê civakê wê paqij be. Belê. Ev jî arkek li ser me ye em wek em di karê hunerê yanî di kar dikin û xebatê dikin ew jî erkek li ser me ye gerek Em hunerek paqij pêş xelkê kin û tişkî gi gi. Huner mere li koka xwe vegere. Rast e, helbet. Li stûna stran belê. Ê yanî wexta ki şaş be wê civak jî şaş be. Yanî tesîra yê gilkî li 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 civakê heyî huner musîqa. Bandora xwe li ser civakê. Bandora yê li ser Civakê heye. Belê. Mihemed Nûr. Tiştê hevalê min got piştrast bû. Lê hema vê em derkevin du ev hunerê ê berê ser şopa wan em meşin. Çi xidmet ji bo hunerê lazim be divê em kar bînin. Ser wê gerek soz bidin ku ev tiştê berê vegerînin, tiştê cudatir nih derxînin. Lê ev Ez bi hêvî im ku serkeftî derkeve çi tiştê nema. Hûn wek ciwan hûn dixwazin ekîpa xwe firehtir bikin yanî bidêlin amûrin tembûr hebe, qanûn be yan jî dahol be û cimbiş be, ûd be. Ev tiştana di hewldanê we hene fikrê we heye ku hûn va ser va tişta di pêşerojê de bisekinin wek ciwan, ciwanên civakê di aliyê hunerê de. Evê demê pêş de Em karin li ser bisekinin e. Mihemed Nûr em ê hebkî behsa te bikin. Te behsa koma Agirî kir. Belê rast. Te endamekî sereke ji xwe silav û rêzê me ji war e kedkarên koma Agirî komekî pîroz e, bi nerx e, xwedî astek bilind e, rêz û hurmet ji bo pakrewanên wê yên azadiyê jî em bejna xwe bi minet em ber em beramberî wan tewînin. Ji xwe şehîdê wê komê jî hene. Belê rast e şehîdê wê. Hûn karin hebkî behsa xwe di hundirê koma xwe hûn çar çawa wek ciwan hûn kar xebatê xwe di hundirê komê de hûn hûn ji milet re bidin xuyanî kirin. Wek koma Agirî ku ser sehna Rojava derdikeve. Belê. Newroz pîroz kir, heştê Adarê pîroz kir. Niha em hazirtê xwe û ji bo çarê Nîsanê em cihaz dikin. Em edidê koma me niha em dora heşt hebin. Nîvê wan ciwan in. Giş temenê te ha. Min ew pirs bikira. Nîvê wan ciwan in niha ser me ê mezin sekinin. Slayê min ji wan re. Yanî çi xidmet derdikeve ji aliyê hunerê em hazir in em dikin. Û ev di tiştî serkevin înşallah. Spas. Te çi hazir kirî Mihemed te çi stranê ji me re bêjî? Strana Waylê. Waylê lê. Tu diyarî kê dike? Ez diyarî temaşevanê hêja dikim û ê ku me temaşe dikin niha. Ka em li carekê jî dengê Mihemed Nûr guhdar bikin ka bine bê milet Dengê te çawa dibîne? Em ê wê pirsê ji milet jî bikin. Kerem ke Mihemed. Çiya yê Qendîlê Derkim çiya yê Gabarê Şer dike wek cenga şêra Way lê lê way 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 lê lê way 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 lê lê way way Şer dike wek cenga şêra Way lê lê way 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 lê lê way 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 lê lê way way. Neşir seyir bêrî vedixan Em qelandin bû çesal Gotine qey Kurd xilas bûn Em şîn bûne bê milyonan Bê milyonan Gotine qey Kurd xilas bûn Em şîn bûne bê milyonan Bê milyonan Way lê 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 way lê lê way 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 lê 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 way lê lê way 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 lê lê way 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 lê lê way way. Wey deng û hestê te, wey tu nemir û Mihemed, wey spasî ji bo te. Çawa milet dengê Mihemed çawa dîtin? Felaket e ne? Ya bi rastî jî welleh yanî yanî xewn ji bo me bû jî, xewn û xeyalê me bû jî û beriya beriyên me beriya me jî hunermendê ê navdar û ê hunermendên pîroz got divê divê şoreşa pîroz di divê civaka xweş û bedew de ciwanên bedew jî hatîn ser rûyê dinyayê hem bi heme rengê xwe bi hestê xwe nî tenik, bi awazê xwe nî xweş, bi amûrê xwe nî delal yanî bi rastî jî em gelekî kêfxweş bûn bi we. Ji xwe te te Newroz anî bîra me, te serhildan anî bîra me, te şoreş anî bîra me. Gelekî spa bi rastî jî hûn cihê rêz û hurmetê ne. Ka em vegerin mijarê çandê. Mihemed pirs ji bo te. Yanî tu tevlî koma bûyî yan jî na? Na, heta niha ka na. Yekemîn ew ew derfet tune bû. Derfet tune bû. Ez nêzîka pênc sala bêyî alet mam. Min li ser min li ser aletê hevalê xwe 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 dielimand yanî min xwe li pêş dixist. Ew tedrîba me ew qasa sal derbas bûn li li ser yanî amûrên hevalê xwe min didanî û min xwe dielimand li ser. Ji ber ber wilo ew ew derfet tune bû ku ez tevlî koma bibim. Yanî ana ji niha û şûn de di pêşerojê de hewldanê te hene yan jî tune ne? Belê, helbet wê hebe. Yekemîn va ji xwe koma me, koma Xemla Hunerê. Xemla Hunerê pîroz be. Komek pîroz e û ez hevalê xwe spas dikim jî li ser vî karî. Heyran. Ferîd? Em xwe ez endamê koma Gav im jî. Silav û rêzê me ji wan re. Te hevkî behsa wê komê ji me re bike. Koma Gav heye sê sal me ava kiriye. Em pênc endam in. Belê. Rajo Tofîq, Mead Hamidî, Hemada Mela Reşîd, ez im. Tu yê. Belê. Mihemed Silêman jî heyî. Li vê derê jin çi eceb tevlî we nebûne? Wela me dixwest dengek jin jî tevlî me bibe. Belê. Heta derfet çê bibe. Tamam. Karxebatê we yanî berhemê we hene tune ne awaz helbest. Berhemê me. Hûn derketine çalakiya şahiya yan jî tiştê ku ji we bê xwestin û pêk tînin yan jî na? Berhemê me wek Stran taybet bi me tune yî bes em derketine şahiya em derketine çalakiya me hene yanî em derketine Îtîhad Fenanîn Yekîtiya Hunermenda Yekîtiya Hunermenda dawa me kiribû em çûbûn Hedîqa Dirimland belê hûn derketin wê derê. Beşdar bûn di wê çalakiyê de. Wekî dijî Yanî navendek sereke li Amûdê heye. Navenda Horî ez bawer im ne wilo ye. Wek muxabelatê muxabelatê we û têkiliyê we bi hev re hene di aliyê hunerê de. Çûn û hatinê we gerek hebin ne wisa ye. Belê rast e. Ka em em çi li we guhdar bikin? Mihemed tê çi stranê ji me re bêje ana? Stranek evînî. Tamam. Evînî. Evînî. Diyarî we dikim û diyarî gelê xwe dikim gelê pîroz. Heyran. Ji dostê re çirêkim ez diyarî Diyar e yar dixwaze min biyarî Dixwazim jan û dil jê re bişînim Tenê şerm e hemî derd û hejarî. Dixwazim jan û dil jê re bişînim Tenê şerm e hemî derd û hejarî. Dixwazim her du çavan jê re rêkim Kirina yên ji wan her xwîn dibarî Divêm jê re ziman û dev bişînim Ne hêja ne şev û rojan bizarî Divêm jê re ziman û dev bişînim Ne hêja ne şev û rojan bizarî. Ji dostê re çirêkim ez diyarî Diyar e yar dixwaze min biyarî Dixwazim can û dil jê re bişînim Tenê şerm e hemî derd û hejarî. Wey deng û hestê te sax be Mihemed. Bi rastî te ev deng ji ku danî? Wey sax be Rebî. Gelek spas. Gelekî spas. Bi rastî dengê te pir xweş e wek ku dibêjê ji xwe tiştê ku digo ez dikevim wê wê hestê hunerê bi rastî ew amûra ku tu bi kar tîne hestê te xweş e Mihemed. Dîsa deng û hestê te sax be û destê te sax be li ser vê esfê. Xwedê ji te razî be. Ka ewn îca em nerîna we bisînin û bernama Xemla Hunerê çawa dibînin? Xemla hunerê. Wek ekîpa muzîkê hûn çawa xwe bi rêxistin dikin? Dema wexta ku em mêvanê xwe tînin, hunermenda em tînin, hûn wek ekîpa muzîkê Xemla Hunerê em hûn çawa hûn tên gel hev, hûn nayên gel hev, hûn provatê xwe ê ê kesayetin wa hunermenda ser stranê wan dixebitin yan jî her kes li malê xwe. Ji xwe destpêkê de bernama Xemla Hunerê ji xwe bernamak pîroz e, pîroz e û û yanî di destpêkê de va nih wilo em tevlî tevlî vê komê bûme ez bînim ser xwe. Belê. Ji xwe ez dikarim bêjim gelekî rûniştina me tune ema li malê em ji xwe têkiliyê me bi hev re hene. Em xwe deribînin li ser stranê ku hunermend tên û jêr hazir kirine. Wekî dî em ez karim bêjim di roja di roja meselen ew lîqa hebe ew xelek hebe em ez û hevalên xwe helbet em xwe li ser prova dikin. Mihemed? Tiştê tiştê Mihemed got giş rast bû. Tiştek ev dema em tê de niha tiştek pîroz gelekî. Belê. Tiştek cudatir em ê fêr bibin ser wê. Li aliyê amûra kêmaniyê me hene bes dîsa jî ser dikeve heleqê me. Belê. Baş dibe. Ferîd? Belê me bi hev kar nekirî. Xemla hunerê me dayî he ser hev. Belê. Şebab maşallah profesyonal in yanî. Mêvan tê û stranê xwe ji me re dibêje. Yani û em rovata ser çê dikin. Gotiye belkî îhtîmal ne dim we got bêje di hundirê xelekê dî dibêje em komê fireh bikin hîn bêtirî xwe bi ciwanê xwe we got we anî ser ziman we behsa jinê dikir. Jin jî stûn in e. Stûna wek dibêjî civakê yî ne. Gerek rengê jinê jî di nava de hebe. Heta ku ew tiştana hewldanê xwe bikin pêşketin çêbibe di hundirê ew ew rihê jinê û wek ku dibêjî zilam bibin yek rih, yek deng têkeve xizmeta civakê de. Ê nizanim nerînê milet çawa li ser ekîpa min î xemla hunerê. Wala her kes dibê razî dibê wa her kes dibê dengê wana ji ku derê we yanî bi rastî jî ciwanê me hene ha yanî me re hewldanê xwe bike têkev nava civakê de mal bi mal û ji xwe divê ber vê xeleka pîroz jî banga me ji her kesî re yî Rast. çi zarokê me çi ciwanê me tevlî xebatê çandê bibin. Çand stûna civakê yî, koka civakê yî, exlaqê civakê yî, wijdanê civakê yî. Û hêviya me ew e ku her kes jî li va ciwanên pîroz binerin. Amûrê wa, dengê wan a têkeve xizmeta civaka xwe de ji bo ku ew civak jî bi rêk û pêk be û bi ser bikeve. Ez bawer im bernama me deh deqe jî ma. Li vê derê tenê kurt û cewher her her hevalik banga xwe ji bo milet dixwaze çi bêje û nerînê wî, fikrê wî na dixwaze hema kurt û cewher. Ji dest ji cem te Ferîd? Banga min ji milet re guhê xwe paqij kin. Belê. Stranê paqij û zelal guhdar bikin. Belê. Ji ber çand yanî huner ji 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 muzîkê dest pê dike. Belê. Girêdayê her tiştî yanî git gilt lewnek mueyen sem'e wê çanda te jî li ser wî esasî be. Belê. Mihemed. Ji xwe di serî de spasiya te dikim mamoste Danîş. Heyran. Gelek û spas. spasiya Baran û Mistefa dikim. Banga min ji milet re ku ev ciwanên me, keç û xortên me yên yên veşartî derkevin ku ew hêza hanê li cem wan heye û heta niha ka derneketine ji xwe ez ji wan re dibêjim derkevin û wê tirsê bişkînin, hunerê li pêş xin, çandê li pêş xin, hezkirina hunerê, hezkirina Hemû xelekan ji ji fedla Xwedê û fedla vî gelî ye. Belê. Ji xwe silavê xwe ji wan re Spas, gelek spas. Mihemed? Ez jî spasiya te dikim heval. Yanî ser ku di vê derfetê dayê me Heyran, gelek spas. spasiya Baran û ser kontrolê dikim. Û ev nerînê min e û spas. Tu dixwaze her kes tevlî? E, tevlî her tiştî bibî yanî Çanda xwe navenda wenî bi taybet navenda pîroz navenda horî bibe ya na? Rast e. Her kes tevlî bibe û nêzîkatiyê xwe çêkin û têkin xizmeta civakê de. Çi di vê civakê de heye serketî dike. Em li vê derê ji xwe ekîpê em ê bi hev re ne. Hinek stranên gelerî me ji milet re hazir kiriye. Me bi strana dest pê kir, dîsa em ê bi strana bi dawî bikin. Gelî guhdarvan û û temaşevanên hêja li vê derê em digihên dawiya bernama pîroz Xemla Hunerê. Bi dîsa em bi xêr hatina koma Xemla Hunerê dikin. Ferîd Mihemed Mihemed. Spasî bi taybet ji bo Baran bi rastî diweste li ser darê nigayî bi saeta dimîne. Spasî ji bo Mistefa ew jî bi rastî jî ew jî diweste bi saeta dimîne. Û spasî ji bo her kesê ku li me guhdar dike û temaşe dike û silav û rêzê me ji gelê pîroz re û em ji wir dibêjin heta xelekek din bi bernama Xemla Hunerê bimînin di xêr û xweşiyê de hûn û koma Xemla Hunerê bi çend stranên gelerî. Hoy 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 memo memanê xweş memanê Jaro dilo memo memanê xweş memanê Hoy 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 memo Memanî xweş memanî Jaro dilo memo Memanê xweş memanê Hoy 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 memo xurtekî ser kîrasî Jaro dilo memo xurtekî ser kîras. Hoy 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 Memo kurtekî ser kiras Jaro dilo Memo kurtekî ser kirasî. Hoy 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 Memo Mem Ebasî Ebasî Jaro dilo Memo Mem Ebasî Ebasî. Hoy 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 Memo Mem Ebasî Ebasî Jaro dilo Memo Mem Ebasî Ebasî. Dilê yarê neşkînin, dilê delal neşkînin, oy oy delal. Dilê delal neşkînin, oy oy delal. Delal pir dil nazik e, xwîn şêrîn û biçûk e, oy oy delal. Xwîn şêrîn û biçûk e, oy oy delal. عمي يا بياع الورد، عمي يا بياع الورد، قل لي الورد بيش، قل لي، قل لي الورد بيش، قل لي بلاك تدوس على الورد، حرام تدوس على الورد، وتصيبه خله خله، وتسوي خله خله. من دجلة والفرات يبا، من دجلة والفرات يبا، ما أنا يا جبته جبته، ما أنا يا جبته جبته. إيه عمي يا بياع الورد، عمي يا بياع الورد، قل لي الورد.